قەنجکردنا غوڵامێ سەرسەدەکێ پشتی گۆوی ئەو گوتنên ku xelkê guhdarî dikir xilas kirin ew ket Kefernehûmê. Xulamê sersedekî nexweş ketibû û li ber mirinê bû. Ew li ba sersed yekî hêja bû. Dema wî li ser Îsa bihîst, wî çend ji rihspiyên cihûyan şandin ba wî û jê lava kir ku ew bê û xulamê wî xilas bikî. Gava ew hatin ba Îsa wan gelek lavlav jê kir û gotin ew hêja ye ku tu vê jê re bikî çimkî ew ji miletê me hez dike û wî bi xwe kinîşt ji me re ava kiriye. Îsa bi wan re çû, gava hindik mabû ku ew bigihêje mala wî, yê sersed dostê xwe şandin pêşiya wî. Da ku ew wiha jê re bêjin: Ya Xudan, xwe newestîne çimkî ez nihêja me ku tu bêyî bin mala min. Ji ber vê yekê jî min xwe hêja nedît ku ez pêm bate. Îcar hema peyvekê bêje û xulamê min wê qenc bibe. Çimkî ez ji mirovekî dibin emir de me û dibin min re jî leşker hene. Ez ji yekî re dibêjim here, ew diçe û ji yê dîn re dibêjim were, ew tê. û ez ji xulamê xwe re dibêjim vê bike, ew dike. Gava Îsa ev bihîst, ew li wî şaşma. Wî berê xwe da elalet yanî gel golpey wî dihat û got: Ez ji we re dibêjim bo min di İsraîlê de ji baweriyeke ew qas mezin nedîtiye. û gava yên şandî vegeriyan mal wan dît ku xulamê wî sax bûye. Pirtûka pîroz, Encîl, Slav Lês xweşkokan hêja.